Şinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın hece ilu pazda Hilone 2025 Düşemli Brüksel saatine lağmedede hemen uçan serisi ve peşkeş bir kendem damazat yere berapoya. Parizer berbe İmraliye ve Breketin Parizer'in büroya hukukiyası asrını jibu hevditine bireber apore berbe İmraliye ve Breketin Hatzani kuduşande ede Cengiz Yürekli Raziye Öztürk ve İbrahim Bilmez cihdi giren Parizer'in büroya hukuka aya asrını Özgür Faik Erol devditine büst hafte sıbate yabı reber apore Ömer Hayri Konar Hamili Yıldırım Uveysi Aktaşçı cihgirti bun her idavi Parizer Rezan Sarıca u Nevruz Uysal da hafte tabaqa 2019 deli İmrali bireber apore hevditin kirbu. Riber Apoj Şeyh Urusbiyen Aşiren Heremen Cizire Derazur Raqa u Tebqayre name ekşan. Daname de Riber Apoj gele Arap red beje es pişkiri xuşku biratu yekitiya gele kurtu Arabım ku ev xwedi binghe ke dirukiye. Peyama Riber Apoj bu Aşiran u haye dosten heja. Despeke ez bike xoşi haskirin u rezdari ve slav dikim. Yekitu pişkiriya ve bu Kurdan re liser bingha pergala nete ve demokrati xwedi wate ke mezine. Hüm ve yekitiye bengeheke dirukiya nu ya xwedi baweriya bitekiri u hevbendiya dinabera gelen Arap u Kurdan de avadiken. De diruke de ji dinabera her du gelen Kurdu Arap de tekili hene. De kurahiya diruke de her tim dostani u biratiya nabera gelen Arap u Kurd le peş bu. Hatta ev dostani de dema derketina İslam'ı u belabuna ve be peşenktiya Peygamber Muhammed de hışku prane Kurd ve hesani tevli ola İslam'ı bibin. Sedama sereke tekiliyen Kurd endinabera her du gelen Arap u Kurd deye ev tekiliyen xuşku birati yendinabera her du gelande pişti İslam'ı biçen salane devam kir u peşket. Ev gitiya ve jaliyeke ve dirukiye u jaliyeke dim ve ji civakiye. Her wa xwedi binghe siyasiye ji jilevre ev helwes u yekitiya li Suriye xwedi giringiyeke mezine u wateyeke mezin dideme. Ez pişkiriye didim xuşku birati u hevbendiya gelen Kurdu Arap jiber bingha veya diruki heye. Li ser ve binghe me xwe bi pêş xist û me perspektîfên li ser bingeha xuşk û biratiyê û neteweye demokratîk danî. Divê giştî wekev bin, azad bin, bi hev re bijîn, xwe bi xwe birêve bibin, divê li ser vê bingehî wekevî û adalet bê ava kirin. Divê Kurd û Arab bi hev re bijîn, ev jî bi piştgiriya we ji qesedê ve girêdayê piştgiriya we ji qesedê re xwedî giringî û wateyeke mezine. Dostên hêja, hûn dikarin roleke giring û dîrokî di avakirina Suriye Demokratik evle yekirtî û adil de bilîzin. Giringe Arap, Kurd, Suryan, Asuri û herkesê li ser vê xakê pîrozin ji bo vê biratiyê dîrokî tev bigerin. Ez bi vê hêvî û baweriyê we hembêz dikim, carekê din we tevan birêzdarî silav dikim, di jiyana we de tendurîstî û serkeftinê dixwazim silavên dostane û biratî. Abdullah Öcalan Grava İmraliye. Dadgeha mafya Murvan Avrupa'ya ji bu mafya heviye îro bicive komîteyê di civîna xwe ya îlona 2024 de ji Tirkiye xweste bû ku di mijara mafya hêviyê de di qanunan de serrastkirin bike û salek mühlet dabûye. Komîteyê gotibû ku heke serrastkirin nêkirin de biryara navberê bide. Tevî hişyariya komîteyê jî Tirkiye heta niha tu serrastkirin nekiriye. Tê merakkirin ka de komîte li dijî vê çi biryarê bide. Komîteya hukuksazên ji bo azadî ÖHD rêxistinên mafê mirovan û hukukê di meha tirmihê de ji bo bicîhkirina mafê hêviye agahî dabû komîteyê. Tê de hatibû guhxwestin ku ji bo bicîhanîna biryarên dadgeha mafê mirovan Avrupayê gavên pêwîst were avêtin. Komîteya Wezîrana Konseya Avrupayê de îro di navbera 15 û 17 Îlonê de têkildarî biryara binpêkirina mafê hêviyê ku dadgeha mafê mirovan Avrupayê ji bo rêbera po girtiyên din dabû bicive.
Komite Amadekar a Meclisa Gelê Kurd a Strasbourgê diyar kir ku amadekarî temam bûne û banga beşdariyê kir. Komite Amadekar a Meclisa Gelê Kurd a Strasbourgê ragihand ku çalakiya di navbera 15 û 19 îlûna 2025 de li qada avên û Avrupa Strasbourg werê li darxistin. Çalakî wê îro saat 12 de dest pê bike. Wê mîtîng werê li darxistin û piştre jî çalakiya nöbetê dewam bike. Komiteyê Bank li Kurd, jin, ciwan, kal û pîr û gelên dostên ên li Avrupayê hemûyan kir ku beşdarî çalakiyê bibin. Di bangê de komiteyê got divê herkes beşdarî vê çalakiya ku azadiya rêbera po armanc dike bibe. Ji ber ku azadiya gelê Kurd bi azadiya rêbera po ve girêdayî ye. Divê gelê me bi vê hişmendiyê tev bigere beşdarî çalakiya rûniştinê bibe û gavekê din ber bi azadiyê ve bavêje. Me hemû amadekariyên xwe temam kirine, em dostên xwe vedixwînin vê çalakî. Siyasetmedar Mehmet Emin Pencivînî li ser pêngava aştiyê semînerek da Siyasetmedar Mehmet Emin Pencivînî têkildarî pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê hatiye destpêkirin axivî. Pencivînî daxaftina xwe de balkişan servan xelan. Birêz Öcalan projeya xwe ya ji bo dîzaynkirina rûşlata navîn pêşkêş kiriye. Birêz Öcalan û PKK heta niha 13 caran agirbes îlan kirine. Hemû carê dewletê bi agir û hesin bersiva wan daye. Lê nekarî PKK tune bike, nekarî dawîlê xebata gelê Kurd ya ji bo azadiyê bîne. Niha dîzayneke nû ji bo rûşlata navîn tê kirin û rêbera pol li gorî demê pêngavek nû dayê dest pê kiriye. Birêz Öcalan biriya manîfestoya projeya xwe ji bo dîzaynkirina rûşlata navîn pêşkêş kiriye. Birêz Öcalan projeya xwe li hemberî projeya sîstema cîhanê pêş kiriye û weke bingeha çarêseriya hemû pirsgirêkan tê nirxandin. Pêvajoya ku bi înisiyatîfa Birêz Öcalan hatiye destpêkirin jî ji aliyê Amerîka û Fransa ve tê şopandin. Mixabin Tirkiye heta niha gavên baş navêtiye. Tenê komîsyonek heye, ew jê li ser pêşniyara Birêz Öcalan hatiye avakirin. Karê komîsyona evek û mekanîzmên çarêseriya pirsa Kurd û çarêseriya demokrasiya li Tirkiye amade bike û pêşniyarî parlamentoyê bike. Pencivînî herî davî dibêje mercê esasiyê PKK azadiya Birêz Öcalan e. Eger Öcalan azad bibe ve pirsgirêka Kurd jî teqet çarêser bibe. Dawiya semînerê de pirs hatin kirin û Pencivînî jî bersiv da. Tevgera Goran û Şûyî li hev civiyan şandeyeke bilind ya Partiya Şûyî serdana Tevgera Goran ya Kurdistanê kir. Medya Partiya Şûyî ragihand ku şandeyeke bilind ya Partiya Şûyî ya Kurdistanê dibin serokatiya Ebu Karwan de çûye serdana Tevgera Goran. Şandê ji alî berpirsê giştiyê Goran dana Ahmet Mecid û endamên partiyê ve hatine pêşwazî kirin. Meyda Şûyî dest çankir ku di serdanê de li ser pêşketin û mijarên siberojê hatine axaftin. Di encamê de hevgirtin û pişkiriya di navbera her du aliyan de hatine mîsoger kirin. Amed Spor du yek Pendik Sporê têk bir û serkeftina xwe berdewam kir. Amed Spor'a ku di Lîga Yekemîn de têkoşîna li Stadyuma Tahir Elçî Pendik Spor pêşwazî kir. Berî maç dest pê bike Amed Spor serî de Şirnex ji bo balê bikişine ser Eko Qrimê bi pankarta ku dar nabe, nefes nabe, nefes nebe, jiyan nabe derket qada werzîşê. Ji bajarên derdora Amedê bi hezaran kes maçê şopand. Di deqeya 21 alîgirên Amed Sporê bi strana dîren ha Diyarbekir piştgirî dan tîma xwe. Di beşa yekemî de Amed Spor bi gola Bekir Karadeniz ku avêt qeleya xwe 1-0 bi ser ket. Piştî vê golê Pendik Spor golek avêt û beşa yekem a pêşbîrgê 1-1 bi dawî bû. Beşa duyem a maçê jî bi pêşbaziyeke xurt dewam kir. Amed Spor di deqeya 89 de penaltı bi dest xist û bi gola Cegine 2-1 bi ser ket û maç bi vê skorê temam bû. Amed Spor bi vê encamê puanê xwe derxist dihan û derket rêza çaran. Heftiya bê wê Amed Spor li deplansmana Sakaryayê derkeve pêşberî Sakarya Sporê. Piştî maç bi serkeftinê temam bû, tîma Amed Sporê li ber strana li ber xwe bide Diyarbekir, ango dîran ha Diyarbekir hestên xwe anî ziman.
لغزای جدو سبه و بکیمانه 48 کسان جانا خوشدستان شرط لغزای دوام دیکه. تلویزیون الجزیره جی راگاند کو آواه یک نزیک وارگه که کو بسدان مالباتن کوچبری لیدمان لهرما تل الهوا راستی ایریشاتیه. ده انجام ایریشه ده گله کساتنه کشتن و بیریندار بونه. ایریشه که دنجی لسر مالک لروجاوی غزای خاتیه کرن 4 کساتنه کشتن. هات راگهاندن ارتشا اسرائیل فرمانا والاکرنا دو آواهین مزن لطاقه اردیمان آل باشور غزای وشان. لگوری آگاهیان گلک سیویل بر به هرما المواسی یا نزیکی خانیون و سیکوه که هرمه که اوله هاتی راگهاندن جی ایریشاتنه کرن. وزارت تندرستی غزه راگهاند کو کسند ایریشن اسرائیل ین کو د جوتمه 2023 انده دست بکرنه گیشت 64871 کسان هجمارا برینداران جی گیشتیه 304610 کسان تنه د 24 ساعتن داوی د جنازین 68 کسان او 346 جی بریندار هنه گهاندنه نخوشخانیان بله گودن جمعن چند سرس به پیشکش کرن آنا خاطره و دم باش